Û der çi hebû? لا حول ولا قوة. Lawkê me nexweş e li erdê ye. Em dixwazin kes me re yardim bike û destê xwe me de pişkên vê sixintiyê derkevin. Hewa sixintiya me va ye. Li erdê ya şîr didimê ke derziyê didimê ke ya va ciyazê xwe em pê pak dikin. A dixwaze dûm yek li ber rûniştibe pak bike. Bi şev hûn çer dikin, sürekli radibe, hûn radikevin, ranakevin. Walla em pir ranakevin. Kulfetê min nare pir şixul. Li ew lê êvarê lê denêre ez dergûşê min çûçik heye ez li dergûş denêrim. Ê hûn çi dixwazin? Taleba we çi xwe kir? Ez dixwazim ino destê xwe medin me re yardim bikin belkî em tiştekî ji vî kurkê re bikin. Navê min Şemseddîn Hebeş. Ez Sûriyê me hatim Tirkiyê. Em hatin Tirkiyê li vê derê 2014 em hatin vir. Em wan salek li vir man ez zewicim vê derê de. Xwedê ev lawik da me nexweş derket. Me bir xestê li vê derê Tirkiye aştirme heye. Malatya. Ji me re gotin va nexweşiya wî testê wî şandin Enqerê piştî mehekê hat got vaya sêmaye tîp 2 xeste ye. Nexweşiya wî heye vaya îlacê wî heye gere sê derzin lê kevin duruma wî ku xerab nerê. Roj bi roj kurik me çû kağıt çêkirin me rişandin Enqerê Sağlık Bakanê sankî derê me got va lawika wî ji me re cewab hat got va ne wetendaş e jê re dernakeve va îlaca. Piştî wî ez çûm Bilişmiş Miletî min qeyd kir min got belkî ez derkevim derva bûna lawik lawik derxim derva îlac kim. Wira jî bû du sal heyana ti cewab nedan me dibê me qebûl kirî em te derxin derva hîn ti dewletan yanî em qebûl nekirine û em jî tiştê wî gî peran distînin vaya me gî pere standiye cihazê oksîcîn me pere standiye tiştek ji dewletê de nestandiye min re derneketê dibê tu ne wetendaşî sîgorta sîgorta lawik tune ye dibê. Heta me kir em cinsî bistînin ew jî dest me neket. Yanî got ewa me çi çi hevzêrê xanima me hew me ew firot me vê va eşyana standin. Û em wanî li vê derê ew dibine em dixwazin ji miletê xêrxwaz, ji Sayın Bakan, ji miletê Tirkiyê ê ku derve re dibine yardimçî em li vê derê li Tirkiyê ne ino ew vî lawikî xerab e em va didim her şeş mehan carekê ez vî diguherim heqê xwe du milyar pere ne. Avaya. Em her di me car diguherin jê re dibê Almanî. Ez bane Reîs Başkan dikim, ez bane Xoce Fexredîn dikim, ez bane. Mesûlê Tirkiyeyê dikim ku me re yardimçî bin û wan nika bişixulin destê xwe bavne vî lawkî em ji Xwedê dixwazin em dûra jî ji wan dixwazin ku ji vî lawkî re yardimçî bin. Ku hûn xwedî xêrxwaz in ji destê we derdikeve û vî lawkî re yardimçî bin. Dîsa jî Xwedê û pêxember ji we razî be em hatin vir û em qîmeta me jî zanibû û em darin tixtoran jî bedewa ye bes va sixintîkî mezin e Xwedê dayê me ye hidiyet dayê me ye bes va lawka hûn derket nexweş derket îro ew lawik Zembê wî tune ku li kê derê. Hîro ew em ji Tirkiye dixwazin. Em Tirkiyê rûniştine, em Tirkiyê dixwazin lawik ra yardimçî bê û Xwedê û pêxember jî ji we razî bê.